Niha ev biryara ku ji hikûmetê derket pera biguherin. Pereyê kevin biguherin biyê Sûrî, biguherin biyê nû. 2-0 ji ve pere hatine rakirin. Gelo niha sedema vê çi ye? Erêniyê vê çi ne? Neyîniyê vê çi ne? Çima ev biryar derket? Çi sûdeyê digihînê em bêjin aboriya Sûriyê bi giştî? Ew yanî ji bo biçikî qîmetê bêhtir elesa ji bo çê bibê. Leno tu zanê yanî berî 2011 Dolar 50 wereqî bû. Ana îro mesela vayî 14 û 600 î, 14 û 700 î bû çend edaf nayê hesibandin. Ew ji bo vê yekê ev gav avêtin yanî mesela di sifra rahiştinê got yanî ji bo piçkî qîmetê perê Sûrî çêbe. Ê qîmet çêbe bi vî rengî gelo Walla inşallah yanî ew xwe mamoste Mihemed binya tehtî sifir. Binya tehtî tune. Yani em dirajin du sifra wala em du sifra zêde bikin. Yani binya tehtî ey sifr e. Ê ana îca nih hêdî hêdî dest pê dikin xwe diesisînin. Rast. Ha, xwe diesisînin ku ji bo îca gav bi gav karibin meselen gav nabavêjin ji bo miletê Sûrî bi temametî. Belê mamoste. Niha jî em dibînin xelkê Sûrî jî pirsgirêkekê jiyan dikin di meseleya naskirina peran de. Yanî mîna bêjin racin wan pereya dibêjin gelo avaya çi qeyseyê piçekî dibînin heta jê fêm dikin nas dikin bê çawa bidin çawa bistînin. Em dixwazin tu ji me re behsa ev pereyên gognû jî derketine tu bikin çi umle û çi umle heye. Ewana yanî gelkî sehl e. Ana bes hema yanî dakevê sûka me û danistandin yanî çêbê tedawil çêbibê wê elem bielimin ser rok di dosê heta yanî zarokê biçûçik wê zanibin bê çiqasayî mesela fiyeta a 50 a bîsta a deha a yanî xuyayî bes bes got dakevê meşakilê me pirsgirêkê me giş çi ne ana lenû pere tinen kêm in gelkî kêm in yanî bes pêde bibin û li sûkê bela bibin û alemî ca xelas ev perê kevn nema îstimalê bi wa bikin wê milet biewdê ser yanî gelkî sehl e.